Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Fazla önem verin abi. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Apê Kemal. Binê destê te kevir heye ser. Abdullah xor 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 xor. Abi temsil abi. Xorî paştava. Ha. إخوتي والمؤمنات وأخواتي واذكر العهد الذي كنت عليه في الدار الدنيا وهي كلمة شهادتي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله واعلم أن الموت حق والقبر حق وسؤال المنكر والنكير فيه حق وأن الحشر والنشر حق وأن لقاء الله تعالى في الجنة للمؤمنين حق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Mehê ew jî wek Şehîd Yasîn û hevalê wî ji teref wan însanê xwedênenas hatibû şehîdkirin, pîreka wî ye ku çawa ew jî li pê wî ruhê xwe teslîmî Rebbê xwe kir û çû huzûra Rebbê xwe. Dinya cîkî wiha ye, cê îmtîhanê ye. Însan tê ser rûya erdê îmtîhana xwe dibîne û deri. Çawa ku Xweda Azze we Celle di sûretê Mulk di ayeta dudwa de wiha gotibû, Estaizu billah. Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amela ve huvel ezîzul gafûr. Ew Xwedayê ku mirin û saxbûnê çêkiriye ji bo ku we îmtîhan bike ka ji we kî ew ê emelê xweşiktir bike, Xweda Azze we Celle dixwaze vêya ji me bibîne. Oy Xwedî izzet, oy însan ef û mexfîret dike dibexşîne Xweda Azze we Celle yî dibê Xweda Azze we Celle. Vê xweha me jî hat ser rûyê erdê heyatkî meşand belkî heyatkî bi êş, bi elem, beriya xwe, Zilamê xwe bi şehîdî şand huzûra Rebbê xwe û li pê wî belkî hinek eziyet kişandin, hesret kişandin, li ser rûyê erdê belkî heyatkî ku bi şetefat, heyatkî ku bi xweşî, bi huzûr, heyatkî ku di nav kêf û şahiyê de belkî nemeşand. Ancax em vêya baş zanibin ku ew însanê ku li ser rûyê erdê Ji bo Rebbê xwe razî bike hinek êş û elema bikişîne, ew ê di roja qiyametê de bi serbilindî, bi rûsipîtî derkeve huzûra Rebbê xwe. Em bawer in vê xweha me jî welewkî li dinyayê hinkî êş û elem kişandibe jî bi rûsipîtî ew ê derkeve huzûra Rebbê xwe bi şeklê ku Rebbê xwe ji xwe razî kiriye. Bi şefaeta zilamê xwe înşaEllah wê roja qiyametê were huzûra Rebbê xwe wê daxilî cenneta Rebbê xwe bibe. Xweda Azze we Celle ef û mexfîret bike, Xweda Azze we Celle wê êşa ku kişandiye bike wesîla efûkirina wê, bike kefareta gunehê wê û Xweda Azze we Celle wê bi zilamê wê re di cenneta xwe de di cenneta Fîrdewsê de Daîmî di nav wê cennetê de bihêle. Xweda Azze we Celle me ji rêya wan qut neke û Xweda Azze we Celle me jî bigerîne ji wan kesê ku dide pê şopa ewan însanê ku li ser rûyê erdê îmtîhana xwe bi serbilindî, bi izzet, bi şeref derbas kirin û Rabbana Elhamdulillahî Rabbil Alemîn Subhane Rabbike Rabbil Izzeti Amma Yasifun ve Selamun Alel Murselin Velhamdulillahî Rabbil Alemîn اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها ولروحها الفاتحة. Ser sağ.